Bajarê Tiflisê, bajarê Tiflisê. Di vê şeva ker û lal da ez ku goh didim dengê bajarê Tiflisê çîroka Hetûbek tê bîranin. Zelîxan diçe pêşiyê. Dibêje Sîwes qurbana te. Were bizewce. Zimanê şîrîga ji ser me da dirêj meke. Bawer bike ez te pirs dikim. Lê ji ber ku te hez dikim ez ê jina te û zarê te jî hez bikim. Civat mit bûye. Bala hemû kesên hazir li ser vegotin û tevgera çîrokbêj lê kom bûye. Ayhan Erkmenê çîrokbêj li bajarê Tiflisê mêvanê civatekî ye. Civat, civata Kurdên Gurcistanê ye. Diasporaya Kurdên Gurcistanê ku bi asimilasyonê re rûbirû ye, ji bo parastina zimanê xwe her hefte bi beşdariya malbatan êvarînên taybet hêk dixe. Ev şev bihirk jî ji temaşakirina li fîlmeke Hollywoodê zêdetir kêfê dide heziran. Ev saleke min xwe te veşart. Ji bo tu min nekuşî. Lê bextê te deme. An tu min bibaxşînî, an jî bikuşî. Ev kefenê min, ev jî pismamê min hatine min bibin. Amerê Hesed çi bêje cemaet azîz? Dibêje here. Te nadoyê birê min. Rehma Xwedê mirî we bejî. û kalbawê min e rahmetî me re gilî xeberê dikirin, digotin em otaxekî darotniştin nêvara, me çîrok hewra digot, çîrokê saberê, birê min e Ayxan îro çîrokê gote me da, îro zavşa me wekî zarê min goyê xwe dane sevan çîroka. Meriyê nûna Ayxan, birê nûna Ayxan hene, û ne tenê Ayxan, zav merî nesa hene, kîjan çîrokê berê dibêjin îro û issa bela dikin, me re giliya dikin, em jî îro Ayxan çi me re got, çi me goyê xwe da ser da, min jî êdî ez jî êdî ev çîrokanê zanim, ez ê sibê neviyê xwe re gilî bikim van çîroka. Ay sermê derbasî zarê xwe neviyê xwe bikin van çîroka. Ayhan Erkmen derçûyê zankoya hiqûqê ye hem jî aktera şano ye. Maweyekî li Bakurê Kurdistanê şaredarê bajarê Dîgorê bûye. Lê demekî yekîxwe bi tevayî ji bo berhevkirin û vegotina dastan û çîrok û eposên Kurdî terxan kiriye. Ez du çîroka xwe û çîrokê civaka me ketim hatim Tiflisê. Ji ber ku vê derê şopa Kurda pir kewne û pir kûr e jî. Dibe ku pir nayê zanîn. Malbabîstana me xwe jî eva hin belge jî me dîtin. Zakurskî heye, yekî zimanzan e. Sala 1807 da tê herema Axisqayê, Gurcistanê. Wê gavê malbabîstana me gundê Coldayê de ne. Dûra kalkê min li vir derbasî Qersê dibe û tenê Dîgorê cih dibe. Ew gundê ez lêbûm ceyran tune bû. Êvara oda da kal, pîr, dengbêj û çîrokbêj rû diniştin û çîrok digotin, stran digotin, behsa mesela dikirin. Ew behsa rabirdiya malbavîstana xwe min got wê derê da min wê odê da guhdar kir. Ez ku dema der dikevim ser dikê û diaxivim hin kesan ra çîroka dibêjim, ez diçim zarokatiya xwe diçim wê odê rû dinim, ew kesekî diaxive ez nînim. Pîreke, kaleke hatiye nava dilê me de rûniştiye dibêje. Ayxan deng beşe jî, stand-upper jî, çîrok beşe jî, Ayxan motivê Kurda tiştekî girin de kir. Motivê Kurda kir yekî modern. Ava tiştekî zor e.
Am Kurde Tilbisi, Kurde Gürcistan teştes am navi nadit. Arxan dekara bıgra tiyatra ki yak meri. Xaxa tiyatraji, xaxa rejisyoraji, xaxa pastanovşikji avazora, zavzora. Ayhan من برنامه ویا به یوتیوب دیدیه چیروک بیجه کی پر خوشه دیرو که زانه و به چیروک بیجی خو دیرو کاملت خود گینه geldi. Ayhanê çîrokbêj piştî çend şev bihurkên li gel Kurdên Tiflisê ji bo komkirina çîrokên nû û ji bo şênkirina civatên nû berê xwe di dewletekê din bajarekê din. Kamişeda Dêrûdaw, Tiflis, Gürcistan.